Silav û rêzê bînerên hêja ji stûdyên Dengê Amerîka li Washingtona paytextê ez bi xêrhatina we dikim bo gereke nû di bexçê çand û hunera rengîn de di xelekeke nû ji bernama Heft Reng. Em ê bernama xwe ji ba hunermendê navdar Seîd Yûsif dest pê bikin ku di 26 meha Şubatê de koça dawî kir. Ev hunermendê ku bi salan strana kurdî geş û zengîn kir. Şêwazeke nû bo strana kurdî anî nav civakê û sermiyaneke mezin li paş xwe hişt. Me xwest ku em raporteke taybet bo vî hunermendî pêşkêşî we bikin. Peyamnêrê me Zana Umer ji Qamişlo ev raport amade kiriye ka em berê xwe bidin. Bêguman hunermendekî bejnbilind wek Seîd Yûsif û koçkirina wî na yanî ez yeqîn nakim mirin bi Seîd Yûsif nediket. Yanî çilo Seîd Yûsif miriye? Seîd Yûsifê ê 55 sal ji temenê xwe kir xizmeta mosîqa kurdî de û pêşketina mosîqa kurdî de bi rengekî nû. 50 salî evî zilam ti kar nekiriye bes karê mosîqa kurdî û stranê kurdî. Û kesek nema ji miletê Kurd û kêfxweş nebû bû bi stranê wî pê şa nebû. Oy felek ji bo çi tu deşteyem ji vala. Mîrê Bisqê, muzîkjen, awazsaz, stranbêjê Kurd, hunermend Seîd Yûsif. Vê carê bi xemgînî û şînî li ser milê hezkirên xwe di tabûtekê de hilgirî Qamişlo wê mayînde himêz bike. Qamişlo bajarê evînê. Ciyê govenda û civînê. Heger tu bi xwe evîndarî. Roja Yekşemê termê hunermendê giranbuha gihişte welat. Bi hezaran hezkirin wî di oxira wî de amade bûn. Bi hunera xwe sînorê herêma Sûriyê derbas kir. Bû stêrkeke di ezmanê hunera Rojhilata Navîn û cîhanê de. Mîrê Bisqê Seîd Yûsif di sala 1967an de ji Yûnanistanê biziq anî Qamişloyê û bû pêşengê ku biziq li Rojavayê Kurdistanê bi kar bîne. Bi Mîrê Bisqê hat pesindan. Eger yekemîn kesê gi karîbû strana kurdî û awazên kurdî gi pêş xîne wek Aramê Dîkran bû, heya sala 66 a gi çû Ermenistanê, Seîd Yûsif ew şopa wî nagirt û mozîqa kurdî ji floklorê, ji gunditiyê kir bajarvaniyê, kiraskî nû li mosîqa kurdî kir û 55 salê xwe di ber wê mosîqa kurdî de derbas kir. Seîd Yûsif ya gava ku em Seîd Yûsif ji hunera kurdî û deng û mozîk û strana kurdî derxînin çi dimîne? Roja îro piraniya hunermendê me, dengbêjên me teqlîda Seîd Yûsif dikin, bi rengê ji Seîd Yûsif dibin û û ji xwe re avaniyê xwe nî stranî ava dikin. Seîd Yûsif yekemîn. Dengbêjê Kurdê Rojavayê got xelat wek Libnanê stendin, Kenîsa Humsê xelat danê, Urdun xelat danê. Ji ber ku wî biziq derbasî herêma Cezîrê kir, Peymangeha Bilind a Muzîkê ya Şamê wî bi navê Zanyarê Bizqê dida nasîn û pesindan. Bi gotinên hêsan û awazên xweş ji xwecehiyê bû stêrkeke cîhanî. Bêtirî 50 salî stran digotin û awaz û muzîk saz dikirin. Bandora fennê erebî, mosîqa erebî gelekî lê hebû. Ji ber wilo em bala xwe dinê îhtîmama wê gelekî bizxê bû û ne bi tembûrê bû. Gelek stran, gelek awaz çê kirin. Seîd Yûsif tiştê ku ez zanim ji berî sed salî de ev honere honermendê kurdî ê ku em wan nas dikin û dengê wan hatine tomarkirin li ser stwana, li ser kasêta em gelekan nas dikin. Yek ji wan Seîd Yûsif e, ê herî dûr em wî nas dikin Kawîs Axa bû. Jê vir de bi sedê fennana hebû û misecela em giş stranê wan zanin. Ê kesî ne wek ê Seîd Yûsif bi vê pirbûna hanê, bi vê paqijbûna hanê daxistî ser xistî mekteba kurdî û gelekî mekteba kurdî a a mosîqê gelekî pê zengîn bûyî. Salên hefteyî de li Libnanê Koma Newroz a mozîkê damezrand. Gelek dengbêjan awaz û stranên wî gotine. Di salên hefteyî de rêxistina UNESCO îstîwaneke zêrîn jê re tomar kir ku tê wateya mozîka Mîrê Bisqê çandeke mirovahî cîhanî ye. Mîrê Bisqê ji hunermendên ereb, tirk û kurdan re stran û awaz çêkirine. Bêtirî 700 stranên wî hene. Bêtirî 25 xelatên wergirtîne, yek ji wan jî tomareke bîranî ji welatê Swîsrayê. Taybetmendiya Seîd Yûsif karîbû strana kurdî ji klasîkê bîne nûjeniyê û ew bi wê strana rewşê rewşê rewşenê karîbû vê gava mezin bavêje. Û Seîd Yûsif jî ê taybetiya wî nake karîbû mosîqa kurdî ta di dewletek wek Libnanê dewletek demokrat di salê hefteyî de gi firqakê bi navê Nîroz çêke û hunermendê kurda piraniya hunermendê kurda xwe lê girtin ji Mihemed Arif Cizrawî bigir ta bi Tehsîn Taha û Îsa Berwarî û Nesrî Şêrwan û karîbû ev dengbêjê me ê gi ana jî gehene wek Mehmûd Ezîz, Rehmetiyê Mihemed Şêxo, Rifetê Darî yên mayî jî xwe lê girtin. Hiştin muzîka kurdî û strana kurdî bêtir bela bibe û dema ku sala 66 de Seîd Yûsif çû Îzaa Bexdê şeş meha ma, wê çaxê jî hunermendên gelkî bejinbilind ê Kurdistanî li wir nas kirin û derîkî fireh li ber vebû. Wî deriyê wînî fireh ku li ber Seîd Yûsif vebû, hişt ku ew derî li ber kesên wek Mihemed Şêxo, Mehmûd Ezîz û yên mayî jî vebin, ew jî herin izgeya kurdî li Bexdayê û stranê xwe tomar bikin. Seîd Yûsif mîrê saza kurdî ye. Di sala 2010 de beşdarî çalakiyên şahiya El Dewhayê bû. Hunermendê kurd li ser dika Qeterê kîtên mozîkê pêşkêş kir. Bala cemawer û ragihandina erebî bi tevahî kişand. Mîrê Bisqê Seîd Yûsif di sala 1947 de li Qamişloyê ji dayik bûye. Sazvanê navdar di 26ê Sibata 2020 de li Stenbolê koça dawî kir. Her wisa li gorî têbeniya wî li goristana Qudûrbeka Qamişloyê hat spartin axê. Bi hezaran hezkirin wî li cîhanê hene û bi sedan şagirtên ku mînaka wan î herî zîrek Seîd Yûsif e. Nemir Seîd Yûsif li şopa xwe bi sedan stran û awaz hiştine. Berhemên wî têra wî dike ku tu carî û tu car neyê ji bîr kirin. Ji bo bernama Heftreng, Zana Omer Dengê Amerîka, Qamişlo. Li Parîsê pêşengeheke dîjîtal ya hunermendê serdema nûjen ji çerxa nozdan de ya hunera Ewropî de vebû ku li ser destê hunermendên mezin wekû Claude Monet, Edouard Manet û Renoir û hinî dinê jî hatibû damezrandin. Em pêşangayê li Parîs bi navê Geşkirtin li dewrûberî deryayî nawerast 500 tabloyî 20 nîgarkêşî navdar li xwe degirêt ke zorbeyan ew nîgarkêşane bûn herêmî rengawreng û şewqdarî deryayî nawerast karî têkردibûn. تابلۆکان بە پانایی 3300 مەتر دووجا لەسەر دیواری پێشانگاکە نیشانەدرێن، تێکەڵ بە ئامێری جوڵاندنەوەی تایبەت وەک ئەوەی نمایشێکی هونەری لەسەر ئاوازێکی میوزیکی کلاسیکی و جاز پێشکەش بکرێت. برۆنۆ مۆنێ، دامەزرێنەری کەڵچەر سپەیس و بەڕێوبەری پێشانگاکە دەڵێت. پیشانگاکە لە تابلۆکانی نیگارکێشە تەعبیرییەکانە بەرەو تابلۆی مۆدێرن لەسەر کەنارەکانی دەریای ناوەڕاست دەمانگوازێتەوە، ئەو شوێنەی دەریا و ئاسمانی ڕەنگاوڕەنگە و دیهاتەکانی ڕەنگینە، کە بوونەتە مایەی ئیلهامبەخشین بۆ نیگارکێشەکان لە ساڵانی 1880 وە تا ساڵانی 1970. زۆربەی نیگارکێشەکانی ئەو سەردەمە بەرەو باشوور دەڕۆیشتن و گەشتیان دەکرد بۆ دۆزینەوەی ڕووناکییەکی شەوقدار کە لە نۆرماندی درکیان پێ نەدەکرد. لە ساڵی 1880 وە شەمەندەفەر یارمەتی ئەو نیگارکێشانەی دا کە نۆرمەندی و پاریس بەجێ بێڵن و بەرەو، بۆ نموونە، بۆدیگارا لە ئیتاڵیا بەڕێبکەون کە شارێکە لەسەر دەریای ناوەڕاست. نیگارکێشەکان وەک مۆنیە بەدوایدا ڕینیە، هەروەها کامێلی کە زوربەیان بۆ نیو سەدە هەمان هەنگاویان گرتەبەر. مۆنیەر دەڵێت سوپاس بۆ تەکنۆلۆژیای دیجیتەڵ ئەم پێشانگەیە توانی 500 تابلۆی ئەو نیگارکێشانە لەخۆبگرێت کە وەکی تر نەدەکرا هەموویان لە یەک شوێندا کۆبکەینەوە. تابلۆکان بۆ نموونە لە هۆڵی واتەرلیلیز نیشان دراون لە مۆزەخانەی چەندین وڵاتانی وەک ئەمریکا و سکوتلاند و ژاپۆن و میسرەوە دانراون و هێندێکیان لە پاریسن. ماوەتەوە بڵێین ئەم پێشانگایە لە 28 ی مانی دووەوە کراوەتەوە. Hunera tato yan jî deqê li cîhanê belav bûye û niha pêşangeheke taybet bi tato li Mosko vebûye. Li Mozexana Poşkîn ya Hunera Bedew li Mosko pêşangeha hunera tato yan jî deq li gorî kurdî vebû. Beşên laşê yên ji silîkonê bi hibrê hatibûn xemilandin û rengekî rasteqîn dabû wan beşan da ku ji xelkê re diyar bibe. Ev pêşangeh ji aliyê mozexana Quai Branly li Parîsê hatibû amadekirin û birêvebirin. Ev mozexane ku li ser huner û çanda Asya, Efrîqya, Oqyanos û Emerîkan dixebite. Helbet ne pêst e. Hunermendên me demê tatûyan çêdikin, bi wî şêwazî çêdikin wek ewe ye ku li ser pêstê mirov çêdikin bi meşîneka tatûyan. Lê ev silîkon e, piraniya caran wî rengî venaxwe, tevî ku ew nêzîktirîn tişt e bo pêstê mirov ku tatû gelek li ser diyar be. Ev pêşangeh bo dîroka hunera tato yan jî deq ya li seranserî cîhanê ye. Li gorî lêkolînan hunera tato ji serdema pirî kevn di dîroka mirovan de hatiye dîtin. Ji destpêka jiyana mirovan li ser erdê tato bi kar hatiye. Tato li gorî berpirsa pêşangehê bi mebest hatibû bikaranîn ji bo kevneşopiya êl û komikên mirovan û yan dinê jî wekû nasname êl û eşîrên wê demê. Tato berî niha ne wekû huner dihate naskirin tenê ji bo xemilandinê ya ji bo lêkolînan dihate bikaranîn. Lê niha hêdî hêdî tato bûye beşek ji hunera bedew û cihê xwe roj bi roj li nav hunera cîhanê digire û bi taybetî hunera laş. Ji bo hunera tatûyê di çi zimanan de çi bêje nîne ji ber ku tatû her wekî beşekê hunerê nehatiye dîtin. Bi gelemperî ji bo sedemên estetîkî li ser laşê mirovan nehatiye çêkirin. Gelek sedemên girîngtir hebûn wekî nasname, nasnameya eşîretan, sedemên bijîşkî an jî serkeftinên civakî ji bo jinek baş an jî kê dayikek baş nîşan dikir. Û li gorî lêkolerên hunerê ev huner wê li pêş keve di rojên tê de ji ber ku bala xelkê pir dikişîne û niha bi awayekî gelekî berfireh tê bikaranîn. Ev pêşangeh wê ta dawiya meha Gulanê berdewam bike ta ku rê bide xelkê werin temaşayî hunera tato bikin. Roza genceke Kurd e ji Diyarbekirê ye ku bi keda xwe çanda bapîran kom dike ji folklor, çîrok, cil û bergên Kurdî yên resen û hin tiştên din û wan bi vîdyo tomar dike. Xecîca Farqîn ji bo Heftreng ev raport di derbarî Roza de amade kiriye ka em berê xwe bidêne. Îro em ê li ber sûr û bedenên Amedê li hember Pira Dehterî û Baxçeyên Hewselê bi berhevkara çanda devkî a kurdî Roza re li ser xebatên wê biaxivin. Roza li Zanîngeha Artukluyê beşa ziman û wêjeya kurdî xwendiye û dema ku hê xwendekar e folklora kurdî balayê dikişîne û berê xwe dike çavkaniya folklorê. Li gelek gundan li şopa çîrok û meselokan diçe. Di heman demê de derfetên teknolojiyê jî bi kar tîne, li ser YouTubeê kanalek vekiriye û bi navê Berhevkarî berhemên xwe li wê derê belav dike. Piraniya wan ji xwe li vir parve nakim. Gelekî min vîdeo berhev kirine lê çend vîdeoya em bêjin li vir parve dikim. Ew YouTube ji xwe re wek referans bi kar tînim. Yani esil karê min ne berhevkar ne YouTuberî ye. Ez xwe wek berhevkar dibînim. Ji bo berhevkariyê jî YouTubeê bi kar tînim. Pêşî wek min got wek hobiyê dest pê kir lê piştre tecrûbeyê min ê sahayê wexta ku zêde bû min dît ku êdî ji hobiyê derbasê divêtiyê bû yanî êdî ez dibim divê ez herim berhev bikim yanî. Şenga min, penga min, dayika te çû zozana, pir kir pelê qizwana, şîr kir xilfê guhana. Roza di xebatên sê salan de bi dehan kal û pîrên Kurd re hevpeyvînan kiriye û bi sedan çîrokan tomar kiriye. Berhevkara ciwan heta îro bi derfetên xwe çiye berhevkariyê kiriye. Ew balê dikişîne ku pêdivî piştgiriyê heye ji bo xebatên bi vî rengî. Lê di ber de jî destnîşan dike ku divê ku mineta kurdî li serê kesî nekin. Ez ez bi derfetên xwe diçim berhevkarî dikim. Lê dema ku bala min li Yanî lê dema ku em dest bi karekî dikin pêşî em dimedin işte dewleteke me nîne û kes alîkarî nabe, sponsorên me tune ne, saziyên me alîkariyên me nakin. Biya min nehewce meriv zêde mineta xwe li ser kurdîtiyê bike. Yanî tiştên ku ji destê min tê ez dikim. Û bê jî ez ê bikim. Helbet sponsor hebin jî sponsor hebin meriv dikare xebatên xwe yên berhevkar berhevkariyê dikare bi awayekî firehtir pêk bîne yanî. Roza dide zanîn ew dixwaze van çîrokan weka pirtûk jî bide çapkirin. Xecîcan Farqîn, Dengê Amerîka, Amed. Kawa Nûrî şêwekarekî Kurd e ji bajarê Helepça ye, xebatên hunerî li wir dike û hemû corê hunerê bi kar tîne. Hez dike ku hunera wî li şûnên din bên belavkirin û her kes lê temaşe dike. Ka em wî ji nêzîk ve nas bikin û berê xwe bidin hunera wî. Her لە منداڵیدا خولیای کاری هونەری بە گشتی و شێوەکاری بە تایبەتی بووە. دوای تەواوکردنی پرۆسەی خوێندنی بنەڕەتی و ئامادەیی، کۆلێجی هونەری هەڵبژاردووە و خۆی دەڵێ لەوێوە کارەکانی بە ئەکادیمی دەست پێکردووە. وەک هەر مناڵێکی ئەم شارە توانیم هەر لە سەردەمی مناڵییە هەست بەوە بکەم کە دەستڕەنگینم، هەست بەوە بکەم کە لە کاری هونەرییا باشم. لەگەڵ قۆناغە جیاجیاکانی قوتابخانە و خوێندنگاکان تا قۆناغی ئامادەیی هاتم، لە هەموو چالاکییەکانی قوتابخانە بەشداریمە کرد. بەشداری کارە هونەریەکان لە دەرەوەی قوتابخانەش تاوەکو دەرچوونم لە پۆلی دوانزەی ئامادەیی لە وەرگیرانم لە کۆلێژی هونەر لێرەوە ئیتر کارەکان کارە هونەریەکانم چوارچێوەیەکی با بڵێین ئەکادیمی وەرگرت. حەز و خولیاکانی بۆ بوارەکە وای کردووە تەنها لە بوارێکی هونەردا کار نەکات، کاری شێوەکاری و پەیکەرسازی و چەند بوارێکی دیکەی لەگەڵ چەند قوتابخانەیەکی هونەریدا گرێداوە و گوزارشتی تایبەتی بۆ بابەتەکان لە ڕێگەی هونەرەوە خستووەتەڕوو. ئەمە یەکێکە لە ئەو کارانەی کە لە ماتریالی دار کارم لەسەر کردووە و کۆکردنەوەی دوو فیگەری جیاواز، یەکیان فیگەرێکی پیاوێکە، یەکیان فیگەرێکی ئافرەتێکە لە حاڵەتی با بڵێین ڕۆچوون و حاڵەتی پاڕانەوە و نزاوەوە. کە ئەتوانم بڵێم مە هەر بۆ خۆی دارێکی ئامادەکراو بوو لە یەکێک لە باخەکانی دەوروبەری هەڵەبجە دەستم کەوە زیاتر ئەو ئەو ماتریالەم تیا بینی ئەو ئەو شێوازەم تیا بینی کە زیاتر هاتم کارم لەسەر کرد بە لەسەر ڕێبازی ڕیالیزمێکی تەعبیری ئەمەشیان یەکێترە لە ئەو ئیشانە هەر بە دار کردوومە ئەمەیان ئەگەر سەیرێکین وردبینەوە شێوازی خەنجەرێک پیشانەیات و ئەمانەش پەپوولە و ئەمەش سێوێکە زیاتر ئەو ئەو شتە ناسکانە ئەو شتە بەریئانە کە پەپوولەیە کە سێوە ئەمە لە شانزەی سێ بەدواوە لە کیمیابارانکردنی هەڵەبجە بەدواوە ئەمانە کوژران ناشرین کران ئەم. کاوە دوای چەندین ساڵ لە خزمەتکردن وەک مامۆستا لە بواری هونەردا،. ئێستا سەرپەرشتیاری پەروەردەیی سەرجەم مامۆستاکانی هونەرە، ڕۆژانە کار بۆ پێشخستنی هونەر دەکەن لە سیستەمی خوێندندا. زیاتر ئەو بوارەی کە من زۆر تەرکیز دەخەمە سەر و حەزم پێیت و ئەمەوێت زیاتر ستایلی خۆم و با بڵێین شێوازی ئیشکردنی خۆمی تیا بدۆزمەوە بوارە پەیکەرسازیەکە و وێنەکێشانەکەی و بەتایبەتتریش بواری پەیکەرسازی و بەتایبەتتر لەوەش ئیشکردن لەسەر ڕێبازی conceptual art واتە فەنی مەفاهیمی واتە هونەری تێگەشتن هونەرێک کە کە ئێستا لە هەموو جیهانا کاری لەسەر ئەکرێت، ئەو هونەرەیە کە تۆ زیاتر لە ڕێگای تێگەشتنەوە ماتریالە جیاوازەکان لە بوارە پەیکەرسازیەکانا بەکارێنیت. کاوە نوری ساڵی 1977 لە هەڵەبجە لەدایک بووە. لە ساڵی 2006 دا کۆلێجی هونەری تەواو کردووە. خاوەنی چەندین پێشەنگای تایبەتی و گشتییە لە ناوەوە و دەرەوەی وڵات. تەنها کەسە کە سەرپەرشتیاری پەروەردەیی هونەرییە لە سنووری بەڕێوەبەرایەتی گشتی پەروەردەی هەڵەبجە. فەرحان هەورامانی، دەنگی ئەمریکا، هەڵەبجە. Pirtûka Dastan û Stranên Kurdî li Weşanxana Sîtav hate çapkirin di çapa duyem de. Ev pirtûk ji aliyê Wesfî Ak hatiye amadekirin û gelek ji stran û dastanên Kurdî dide ber destê xwendekaran. Çapa duyan ya pirtûka Destan û Stranên Kurdî ji Weşanxana Sîtavê derket. Di vê pirtûkê de 800 stran û kilam hatine nivîsandin û her wiha çîrok û mijarên van stranan jî yek bi yek hatine rewakirin. Stranên Kurdî çawa ku rengê jiyana civaka Kurdan nîşanî mirov dide, wîsa jî di heman demî de dîroka Kurdan radixe ber çavan. Nivîskar Wesfî Aq ji bajarê Culemêrgê ye û ev deh sal e bi karê nivîsê ve mijûl e. Wî derbarê naveroka berhema xwe de wiha agahî da. Stran û awazê ku tê de cih dibin jî bi giştî awazê ku bi salan e ser xwezayê hatine gotin, ser koçberiyê hatine gotin, ser kelatan, kelatê Kurdistanê, ser mîrgehê Hekariyê hatine gotin yan jî mîrgehê Kurdistanê gelek deverê dîtir jî stran û awaz ser hene hatine gotin. Mînak ser kela Hewlêrê jî stran hene, ser kela kelata Amedê jî hene, li ser kelata Wanê hene. Ev stran û awaza xwe awazê xwe jî hem stran e hem jî dîroka we wê serpêhatî çîroka wê hene. Nivîskar Aq got ku dema amadekirina vê pirtûkê de pir zehmetî kişandine. Ji ber ku piraniya wan stran û awazan nivîskî nebûn û yek û yek bi guhdarkirina dengbêjan ev pirtûke nivîsandine. Me di vî karî de pêşiya xwe gihante dengbêjan. Dengbêjî awaza ku gotî me helgirt, piştî me helgirtî me lêkolîn çavkaniyan da ser kir. Mînak, me berê xwe de dengbêj behsa girê Hewlêrê dikin, stran û awaza girê Hewlêrê hem govend heye hem rûniştî dengbêjî yanî bi şêwazê şeşbendî heye. Gorî vê me got kela Hewlêrê bi Hesê Silêman Paşa tê tekirin, mîrê Soran e. Me dîroka wê jî çavkaniyan da lêkolîn ser kir. Li gor dîrokzanan beriya sed salan gelê Asûriyan jî li herêma Culemêrgê jiyan kiriye û hê jî çand û hunera wan di nava kilamên dengbêjan de dijîn. Nivîskar Aq dibêje ku wî di berhemên xwe de cih daye stran û awazên Asûriyan jî. Devera me ya Tixûbê jî rastî jî di aliyê çand û hunerê de cihekî pir dewlemend e. Heta em dikarîn bêjin di vê pirtûkê de jî qasî 20 stranê di Asûriyan hene hîna jî dengbêjê me ewan stranan dibêjin hin hîna jî diparêzin. Sed sala beriya niha ji cihê me koçber bûne çoyne aliyê Xabûrî lê dîsa dengbêjê me çanda wan bîr nekiriye diparêzin. Bê guman heya ev berhema hêja derketî holê demek dirêj ket hatiye dayîn. Nivîskar Ak wiha armanca amadekirina vê pirtûkê tîne ziman. Ciwanên me bi çanda xwe ve mezin nabin, bi çanda xwe ve jiyan nabin. Wextê ku çanda xwe jiyan nakin ev ciwanan ser çanda biyan yan ser çanda êdî jiyan bibin. Yek û yek di vêrê hunerê xwe, çanda xwe berze dikin, çanda xwe winda dikin. Me jî bi vê hest û bariyê ve. Me got bila ev çanda bi hezaratan sal e ji aliyê dengbêjan ve hatiye parastin, nifşî derbazî nifşê nû bûy. Bila wenda nebe, em bikêne berhemek. Herî dawiyê nivîskar Aq ji ber alaqeya xwendevanan ya ji bo pirtûka wî spasiyên xwe pêşkêş kirin. Arif Aslan, Dengê Amerîka, Wan. Huner gelekî tiştekî seyr e dide pêşiya mirovan wek vî dîzaynerê Frensî Christian ku ji zaroktiya xwe ve hogirî vê galeriyê bibû û niha berhemên xwe li vê galeriyê nîşan dide ji ber ku ji vir hezkirina wî ji dîzaynê dest pê kir. Christian Louboutin yek ji dizaynerên pêlava yên herî bi nav û bang e. Pêlavên wî bi rengê sor bi nav û bang in. Ew rengên corewcor dirust dike lê binê pêlavên wî hemû sor in. Bîrokeya vê stayla pêlavên jinan ji genciya wî dest pê kir demê ew çû pêşangehekê li Ferensa ku niha li heman cihî pêşangeha wî tê birêvebirin. Demê ew genc bû derbasî wê pêşangehê bû û wî li ser dîwar dît ku bi rengê sor hatibûn nivîsandin, Pêlavin berz yên jinan li wê pêşangehê qedexe ne ji bo parastina erdê dar yê pêşangehê. Piştî wî ew yek dît, bû demjimêrên dirêj li ser pelan dizaynên ciyawaz yên pêlavan dirust kirin ku niha bûye yek ji dizaynên herî binavûbang. Moi, l'artisanat, ça a été l'art. Ez piraniya serketinên xwe pêşkêşî vê slogana li ser dîwar dikim ji ber ku min bîrokeyên xwe li wê dirust kir. Piştî min dît min dest bi wênekêşana pêlavên cûrbecûr kir. Min nedizanî ku dê bîte karê min. Di sala 1991 ê de Christian Louboutin dest bi damezrandina şopên xwe kir û ev yek bala gelek kesin bi nav û bang kişand. Pêlavên wî gelekî balkêş in ji ber binê wan yê sor. Bîrokeya rengê sor ji bo binê pêlavê hat demê wî dît hevaleka wî nînokên xwe boyax dike bi rengê sor. Min boyaxa nînoka bi kar anî. Ez digel jinekê rûniştibûm ku pêlavên bilind li pê bû û nînokên xwe boyax dikir. Min boyaxa wê bir û pêlavên wê reng kir. Xewnek mezin bû ji bo Christian Louboutin ku pêşengehekê li heman wî cihî bi rê ve bibe. Niha xewna wî bi cî hat û pêşengeha wî di 26 ê meha du de dest pê kir û wê ta meha heft ya sala 2020 ê berdewam be. Bînerên hêja li vir em gihiştin dawiya bernama xwe hetanî bernamak dinê her şad û bextewer bin.